Evde radyoya denge gele. Jinavedan uçan radyo denge gelden başkodarın heja İro 23 2025 düşemli Brüksel'e saat 12 Ahmet'e çağırdı. Hemen uçan avaroje peşkeş bikene peşi çelserin uçanma. Devlet atıklı terbiyesiye depoya avê bombabaran kir. Pasajera gihandin ava 24 saatin davide 29 çetatine kuştin 15 ji birîndar bûne. Serokatiya konseri ve bera keceke der haqqı erişen netice bendava tişne daxuyanik da. Heyeta İmraliye'den partiye bu hevditine serledan kir. Murat Karayılan jimalbatên feqe û çetere peyame sersağî şand. Rojuşlatê Kurdistanê ji darvekirinan grêva giştî dest pê dike. Dubareden başkodarın hejem dest bi berfireyan û çeyên xwe dikin dewleta Tirk li Dirbêsiyê depoya avê bombabaran kir li gor agahiyên ku hatine bi dest xistin balafirêke bê mirova bi çêka dewleta Tirka dagir kir li gundê Hemmarayê başûrê bajarê Dirbêsiyê depoya avê bombabaran kir. Ji ber bombabaranê zirarên madî çêbûne. Hat diyarkirin ku depoya hatî bombabaran kirin çend kilometreyan nêzî dibistana gundê ji ber wê tirstina xwendekarên dibistanê de çêbûye. Qesedera gihand ku dinava 24 saatên dawî de 29 çeta hatine kuştin 15 ji birîndar bûne. Qesedera gihand ku dinava 24 saatên dawî de 29 çeta hatin kuştin 15 ji birîndar bûn. Daxuyaniya Qesedê wiha ye. Devleta Tirka dagirker 2 saatên sibehê de li derdora bendava tişinê êrişên dijwardan dest pê kirin. Di heman demê de balafirên bê mirov ên biçek bikaranî. Êriş heya saatên êvarê devam kir. Çeteyan jî bi panzêran ji du aliyan êrişî girê gundê Xirbê zemala kirin. Şervanên me bi xurtî bersiva êrişan dan û şerderket. Bi xasî hate tespît kirin di şer de 8 çete hatin kuştin û hejmareke çete birîndar bû. Yekîneyên Şehîd Harûn jî du erebeyên çeteyan bi temamî rûxandin. Balafirên bê mirovên biçekên dewleta Tirka dagirker li noxteyeke hêzên me xist lê tu zerar çênebûn. Çeteyan bi hejmareke mezin li aliyê çep û rast yên girê sêriya telê êrişkirin lê bi berxwedaneke mezin a şervanên me re rûbrûma û şerekî giran rûda ku heya saatên derengiya şevê dewam kir. Di encamê de 21 çete hatin kuştin û 15 jî birîndar bûn. Di vê çarçoveyê de yekîneyên Şehîd Harûn li gundewarên bendava tişinê li 25 hedefên çeteyan xistin. Di encamê de 3 tank, 2 erebeyên doçka li ser û 3 erebeyên zirxî hatin îmha kirin. Her wiha li 4 kombûn û noxteyên çeteyan hat xistin û depoyeke çekana çeteyan hat teqandin. Çeteyan li enya Derhafirê bi hawanan êrişkirin û bi doçkayê noxteyên hêzên me kirin hedef lê tu zirar bi hêzên me nebû. Yekîneyên Şehîd Harûn bi du çalakiyan 2 erebeyên çeteyan kirin hedef û erebe bi temamî rûxandin. Di berxwedana doh de 29 çete hatin kuştin, 15 çete jî birîndar bûn. 3 tank, 3 erebeyên zirxî hatin îmha kirin, 4 kombûnên çeteyan hatin hedef girtin, depoyeke çekan hat teqandin, her wiha 2 jê doçka li ser bi giştî 4 erebe hatin teqandin. Qesedên Aslameyan 8 şehîdan eşkere kir. Daxuyanê navên ragihandina ya Qesedê wiha ye. Tevî dijwariya şerên li êniyên berxwedan û parastina yenidici artêşa Tirka dagirker û çeteyên wê şervanên me destanên qehreman û fedakariyên herî bedew dinivîsînin. Şervanên me li hemberî alêva leşkerî artêşa Tirk û çekên herî pêşketî balafirên şer û balafirên bê mirov bikartîne şer didin û rê nadin dagirkeran pêş de biçin. Çete ji ber hêza şervanên me derbên giran dixwin û kuşt û birîndarên wan çê dibin. Şervanên me bi qehramaniya we baweriya xwe ya Kurd bi armancê ku ji bo wê têkoşînê dikin sirrê
بردوامی و برخودانه بهیز اثبات کرن. ده چارچوه برخودانه ده 8 شربان مل جهو دم جدا حیا داویه لبرخودان و گیشتن شهادته ناوی شهیدان و هایا خامز محمد العبدالله زیاد طارق العبید محمد جاسم العلو مصطفى عیسی احمد مصطفى جمو ندیم اسو محمد یاسر ظریف عبدی و عبدالرحمن ام سرساقی جمالبات شهیدان ردوخازن ام سوزدن وان کو ام تکوشنا شهیدان بدومینن هیا پیکارنا خیال و آرمان جوان آتیک برنا داگرکران و پاراسنا اولهی هرمه ما و گلمه تکوشینا ما بردوان بکن. هفسرکاتی کنسر و براکی جک در حق ایرش نتیجه بندوا تشنه داخویان یک دا که جک زخت و هلوستاشی جمو خلیل آنگو باوت تیار ببیر خست لدیجی ایرش دولتات قاداگی کر و چتین و بانگا دا کتنا قادان نگل کر. هفسرکاتی کنسر و براکی جک تکلدار ایرش دولتات قاداگر کر داخویان یک وشاند. KCK işaret به ایریش و کمکشین دولت ترکیه ندیجی سیویلان کر و اف پیامدا پشتی لسوریه رژیم باسی کت دولت ترکا قرکر ایریشین خویین داگرکریه زیده کرن گرانی دا سر پر آخره خوزاخه و بنده و تشرینه لدیجی گل سیویل بچک کمکشیان دکه ده ایریشین هوایی ده 6 والاتی شهید بون و بدهان کسی بریندار بون اموان ایریشان بتوندی شرمزار دکن شهیدین تشرینه این که جان خوکرین چپر و ولات خوش داگرکران پاراستن به ریزداری ببیرتینن. او شهیدین گل کردستان روژاوا باکور و روژلات سوریه نه. شرط هری بنگهین دلسوزیا به شهیدان ره شوپاندنا ریاوانه. KCK balkışan ser berxodana gel al benda va tişrine uha got. Gelin Bakur u Rojlat Suriye legel erişanji beters deşin tişrin u delsozya xwe nişan dedin. Hünermend şanoger gel xwe Cuma Xelil ango bavê teyar divan erişande şehit bû. Bavê teyar beriya şehadeta xwe uha gotibû. Em ji we natirsin. Berdel çi dibe bila bibe em ê li ber xwe bidin. Bevê gotina xwe helbesta gelê Kurd, helbesta gelên Bakur û Rojlatê Sûriye nîşanda. Em wî bibîrtînin û bi rêzdarî bejna xwe li ber wêrekî dilsosî û fedakariya wî ditewînin. Devê gelê me bi xurtî xwedî li şehîdên xwe derkeve li her qadê dakeve qadan. Li hemberî êrişên devleta Tirk û çeteyên wê yên sema û helwesteke xurt nîşan bide. Hevserokatiya Konseya Rêvebera KCK destnîşan kir ku devleta Tirk sûçên şer dike û ev ban kir. Peştî rejima basê hilweşiya hêvî afirîn ku şerê li Sûriyê bidawî bibe. Sûriyeyeke demokratîk a ji jiyana wekev a gelan jinû ve bêava kirin. Êrişên devleta Tirk û çeteyên wê li dijî vê hêvî û hesreta gelane. Her kesên alîgirê Sûriyeyeke demokratîk û yekparebûna wê ne divê vê metirsiyê bibînin û li ber êrişan rabin. Êrişên devleta Tirk binpêkirina hiqûqa navneteweyî û serveriya gelên Sûriyeyê. Ev êriş ji her alî ve nerewane dagirkerî û komkujîne. Bêdengî nayê qebûl kirin. Neteweyîn yekbûyî û yekitiya Ereban her wa hêzên koalîsyonê yên li Sûriyê devê êdî bêdeng nemînin û helwestê nîşan bidin. Walatiyên Amedê bertek nîşanê êrişên lemberê tişrînê da walatiyên ku beşdarî kongreyeden partî ku duh li navçe Amed Sûrê hate darxistin bertek nîşanê êrişên ji bendava tişrînê da. Tuncay Altun got ku Tirkiye bi salan ez zilme li gelê Kurd dike. Lemberî êrişan dibe em hêza xwe bikin yek û têkoşînê bikin ji birî têkoşînekî yekrêzî Tirkiyeyên din nîne. Ömer Ergin diyar kir ku li aliyekên nîqaşên çaresîrê tên kirin li aliyê din jî êriş didomin. Ev ne rastiye û zilme. Li cîhanê aştiyek bi vî rengî nîne û em weke gel vêyekê qebûl nakin. Em gavên berbiçav dixwazin. Ji bo aştiyê divê gavên şember bên avêtên rêber Apo û hemû girtiyên siyasî werin berdan. Mehmet Yılmaz got dewlet ji aliyekê ve behsa aştiyê dike li aliyê de ji mirovan şehîd dike ev nêzîkatî ne rast e. Eger dibêjin em birayê hevin divê birayên xwe nekuşin. Tiştên ku li tişrînê dibin sûcê mirovaniyê û nayê qebûl kirin. Bila dewlet dev ji êrişên li ser tişrînê berde tişên axa gelê li wir dijîne ne axa dewleta Tirkiye. Abdulselam Ergülü bank li raya giştiya cîhanê kir ku li hemberî komkujiyên li Kurdistanê bêdeng nemîne. Gülbahar Kılıç got yên ku bertek nîşanî komkujiyên Xezayê didin çima li hemberî komkujiyên li Rojava bêdengên. Tahmîlî Kurdan nakin dixwazin Kurd tune bibin. Bê çawa em li Kobanê bi ser ketin em li bendava tişnê jî bi ser bikevin.
از سوز دم باوی خو او شیدم بندوا تشنک و ازریا کو و لپای خو هشتیه بشوپینم بندوا تشری ناکه و از بانک لچار پارچین کردستان او تیبت گلی کرد ال اروپایی دکم پیدنگ نمینین او رابن سرپیا او بعد خو شادو بعد خو ملتي كلوز تاندي كلوز الحركه سملتي كلوز لسيتات شنو كلوز ما بطل شيء ده كلوز بشربانا كلوز ما قامن شبو ملتي شبو حركس بس يعني بس شبو شدات شريني ما قامن شبو حمي ملتي كل طيبتي كل شبو شدات شريني يعني تشكي بكم دركم سم الله طيبتي أوروبا دركم مشاة دركم قاطع باكور باشور روجلات يعني حركز يعني راجل دين سم الله خد دركم يعني بس أسوزين دم طيبت ما بكون هذا شو طيب مشي شلو حرج تدخس راسي تدخس أزي بوروي خطيز بمشي تربية خطيز دراكم أسوز دم وسوز دم ملتي كرد وسوز دم حرشة برشة كوسانة هذا شو بايبل فان كامش بو همه هنر مردا شبو ستا تشرينه شانو قربي تشكيچه شانو قربي دنبيج بي الاستقبال بي حرش بي يعني قالك سر نسك نوشي يعني قالك او تشيك لي خوا دخل يعني بس حياه كان قد او تشيك لي تكمل فدا طريق بتقي بس تكنجي واتش هذا يعني دخل شبر بس تكنجي دخل يعني حيام كشرني يعني صدق شيء شو أبكش هذا كسر بيه غلط فلان كسر أقبلك صدق شيء يعني وما يبكمش بسوز شهيد صدق شيء بسوز واد بسوزي عملتي هیتا ایمرالیه دم پارتیش بو هفدیتنا سرلدان کر هیتا ایمرالیه دم پارتیش بو هفدیتنا دوی میناره بر آپوره دناوه هودانانده هیج بو بچه ایمرالی سرل وزارت ترک داده دا دناوه هیتی ده کی جهدی گره هینه دیاره 28 kanun parlamenterinden parti pervin buldanın süre önder bireber rapora hevditin kirebun. Paşe hevşaredari bajare mezene Merdine Ahmet Türkji tevli heyete bu. Be seruken partiyen siyaset medarani girtige u gelek aliyenden re hevditin kirebun. Naha bala herkes ile hevditina duyemin abreber aporeye. Parizer Michel Arisel Gut Brez Abdullah Öcalan bu hemu hereme ve rola xabilise Parizera İtali Michel Arisel derbare hevditina breber apore axvi Michel Arisel Gut peyamen Brez Abdullah Öcalan gelek be kıymetin ligorimin Brez Abdullah Öcalan bu azadi ve kevya ruşlata navi xwedi roleke giringe leheji tecid devam dike bu pevajiyek dest bebike lazım ve peşi tecid bedavi bibe u Brez Öcalan bikaribe bavehika aktif tebikere heviyamen evek u Brez Öcalan dınava geldi bediten dive herkes xwedili ve pevajiye derbikeve Parizera İtali derbare erişen ser rojava jivuha xavi ez her sebehi rojnamaya Erdoğan sabahı dixoyinam derbare PKK u perskileka kurte geşedanan dişopinam le kurdan diken hedef o nevekeviye diken laliye ki dibejin çareseri laliye den erişa bakur ruşati Suriye diken şerel ruşata navin o erişenle hemberi rojaval holena devlet Türk Erdoğan cara ve hevditina be Brez Abdullah Öcalan redit hem de zanen ku Brez Öcalan de çareseriya demokratikle çareseriya siyasiya heremede de karar role bilise havcedariya Erdoğan be Türkiye ke yekbuy heye u jiber dixwaze le hereme role ke nu bilise ji aktore heremi dixwaze aktoriya navne tewi bike Türkiye dixwaze heza xwe pêş bixe lê ji bo vê gava xwe bidomîne hewce bi yekbûna Türkiye dibîne bi Türkiye xurt dibîne ji ber wê mijara kur ji nû ve danî ser masayê balkêşek û bahçeli ev nîqaştan destpêkirin di vî alî de dixwaze pêşiya muxalefetê bigire û bê ku bisekine ez mijarê çareser dikim. Ömer Faruk Hulaku gut eğer hukuka normal bicih be anin ve Brez Abdullah Öcalan azat bebe. Eğer hukuka normal bicih be anin ve Abdullah Öcalan azat bebe.
پارلمانتر دم پارتی و حقوقناس عمر فاروق هولاکی و سروک ایهادا آمده ارجان یلماز دستنشان کرد که جبو چارەسەریya پرسکریکا کرد دوی آزادیا فیزیکی ریبر اپو پیکوره کارو به سوده جمافی هیوی بگره و آزاد ببه. عمر فاروق هولاکی گوت بریا هر تشتی دستور بگهین ترکی و پیمان مافی مرووانا اوروپای دارزاندنا و کف هر کسی و مافی هفدیتنا به پارێزار و مالبات ره اولدکن. لیلی ایمرالی حقوق نینه ماف نینه. آستنکرنا هفدیتنا به پارێزاران و مالبات ره لدیجی برپرسیارین حقوق نافخوایی و نافنتواییه. فاروق هولاکی گوت که مافی هیویه یه ریبر پو دوی دملدست وره بچیانین. دادگاه مافی مرووانیا اوروپایی جی بریار دایه و داخواست کریه که ترکیه ده قانون خود گوهرتنام بکه و مافی هیویه یه برز عبدالله اوجالان دملدست بکه پراتیکه. ده سردمکه که جبو چارەسەریya پرسکریکا کرد گاو هاتنه آویتن آزادیا برز عبدالله اوجالان گرینگه و گاوک دیروکیه. ده پنگاوین چارەسەریya پرسکریکا کرد ده ین بره ده رولا برز اوجالان تیزانین و هات دیتن. راکرنا تجریت آزادکرنا برز اوجالان جبو دموکراتیک بوینا ترکیه و چارەسەریya پرسکریکا کرد و به بنگه. جبر که اف مسئله ده همان دمده مسئله آشتیا جواکی و دموکراسیه. سروک ایهادا آمده ارجان یلماز جی گوت ترکیه مجبوره سر راستکرنا قانونی پیک بینه و بی درنگ بمینه مافی هیویه بکه پراتیکه. تجریت آلی ایمرالیه 26 سالن ده پراتیکه ده. لگلک ولاتین اوروپای انفاز جزایی که اوقاسی درج نهاتیه دیتن. دمک گلک درجه که تکلی به برز اوجالان ره نایدانین. اف سوچه و دوی ترکیه برپرسیارین خواه یه همبری بریارا دممه بجیپینه. ده چارچوبای برپرسیارین حقوق ناونتوایی ده دوی ترکیه مافی هیوی به سر راست کرنا قانونی بکه پراتیکه. مراد Karayılan ji malbatên feqê û çetorê peyamên sersexiyê şandin. Endamê Komîteyê Rêvebera PKK û fermandarê biryargeha Navendiya Parastina Gel NPG Murat Karayılan bi münasebeta wefata welatparêzên ji herêma Dêrîkê ya Rojava Ebu û İsmail Çeto peyamên sersexiyê şand. Karayılan di peyama ji bo malbata Ebu Alî Evdiya Feqê re em got em gelekî xemgînin. Piştî ku partiya me PKK û fikra rêbera poketê herêmê yê ku destpêkê fikra rêbera po nas kirin, pê bawerkirin û ji dil û can tevlî şoreşê bûn mala Evdiyê Feqê Ebu Alî bû. Ji vê malbatê du şoreşkerên mezin du şehîdên mezin derketin. Yek hevala Dîlan Koçer fermandara eyaleta Garzênê bû. Yek jî heval Alî ku fermandariya Çiyayê Cûdî bû. Ebu Alî bavê du şehîdan bû û wekî dosteke dilsoziya rêbera po bû. Karayılan got ku keda şehîdan û gelê me keda rêbertû û şehîdan valan neçûye şoreşa Rojava bûye şoreşa gelan û li cîhanê deng vedaye. Di van rojan de berxwedana gelê me li xeta Firatê bendava Tişinê Qaraqozaq û Dêr Hafîrê dilê hemû gelê me germ û geşkiriye. Bi vê hêvî û baweriyê ez li ser navê hemû rêveberiya partî û tevgera me dubare ji we re sersexiyê dixwazim. Bila serê malbatê gelê Kurd û serê rêbera Posaq be. Karayılan ji bo malbata welatparêz İsmail Çeto jî bi heman rengî mesaj şand û got em bi wefata hevalê me û birayê me İsmail pir xemgîn bûne. Yek jî keseyê tên ku bu hemû hêza xwe tevlî têkoşînê bû xwest fikrê rêbera po li herêmê werê nas kirin İsmailê Çeto bû. Di pêvajoya rêveberiya yê herî zor de heya bi Qendîlê hat û tevlî civîn û kongreyên me bû. Miroveke dildar û dostekî sadiq yê rêber apo bû. Ji bo vê yekê wefata wî ji me re giran hat. Hêvî û baweriya me heye dawî ew ê ku wê hemû ferdên malbatê ji zarokên heval İsmail bigirin heya biraziya wî hecî û hemû birayên wî û hemû endamên malbatê di şopa İsmail de bimeşin û bi doza wî ve girêdayî bin. Em dubare li ser navê rêveberiya partiya me sersexî ji malbatê re dixwazin û wan bi rêzdarî silav dikin. Li Rûşatê Kurdistanê dijî darvekirin grêva giştî dest pê dike
Biryara darvekirina werişa Muradî û Paxşan Azî tê protesto kirin 6 partî û aliyên siyasî Rûşetê Kurdistanê bi daxuyanekî girêva giştî ragihandin. Girêv 22 mehê ango roja çarşemê pêk were. Daxuyaniya partiyên siyasî wiha dewam dike. Li Îranê pirsgirêkê aboriyê xizmetguzarî nebûna azadiya siyasî bandorê li civaka Kurd û Îranê dike. Dewleta Îranê şûna ku daxwazên civakê pêk bîne şûrê xwe dijî girtiyên siyasî derxistiye. Li Rûşlat û Îranê bi dehan çalêkvanên siyasî bi darvêkirinê re rûbirûne. Ji bo cezeyên darvêkirînê yê Paxşan Azîzî werişa Muradî û hemû girtiyên siyasî bê betal kirin, pêwîstî pêngavek bi lez heye. Ji ber wê em pêngava girêva giştî radigihînin. Ev çalakî di heman demê de ji bo girtiyên siyasîyên ku her roja sêşemê li zêdetî sîh girtîgehên Îranê bi girêv xwe ya najî cezeyê darvêkirinê re dengeke. Em weke partî û aliyên siyasî bank li hemû civakên têkoşerên Kurdistanê dikin ku di 22 mehê de li hemû Kurdistanê beşdarî girêva giştî bibin. Her wiha hemû navên dengkar, bazar û dibistan werin girtin. Divê bi yek dengî em li dijî cezeyên darvêkirina hilwesta xwe nîşan bidin. Kijarê jî bi daxuyanekê banka beşdarbûna girêva giştiya roja çarşemê werê darxistin kir û got bi dengê Paxşan û werîşê dawî li vê siyaseta dijî mirovaniyê bînin. Amerîka got diyaloga aliyên Kurd dikare roleke girîng û sereke bilîze. Di 16 Çileyê de li bajarê Hewlêrê di navbera fermandara giştî êzên Sûriya Demokratîk Qesede Mazlûm Abdî û serokê PDK Mesûd Barzanî de hevdîtîn pêk hatibû. Di hevdîtîrê de qala giringiya rêgirêrziyê gelê Kurd adı Geşedanê li Rûşlata navîn de hate kirin. Departmana Kar û Barên Rûşlata Nêzik a Wezareta Karên Derve ya Amerîkayê bi daxuyaneke pêşwazî li civîna navbera her du aliyan de kir. Di daxuyaniya Konsolosxaneya Devletê Nekbûyî Amerîka ya li Hewlêrê ya li ser medyayê dijîtal hatî belavkirin de hat diyarkirin ku diyaloga di navbera aliyên Kurdî de roleke sereke û girîng di xurtkirina veguhestina siyasiya berfire a li Sûriyê de dilîze. Di daxuyanê de her wiha hat gotin ku Washington piştgiriya pêngavên diyaloga navbera Kurdan de dike û hevdîtina Barzanî û Abdî beşeke girîng avan hevdanê ye. İro peymana Xezayê û sondxwarina Trump rojeva rojnameyên Erebî bû. îro peymana Xezayê û sondxwarina Trump rojeva rojnameyên Erebî bû. Rojnameya El Ereb ku navenda wê li Londonê ye cihta mijara Filîstînê û mekanîzmaya peymana agirbestê ya di navbera Hamas û İsraîlê de. Rojnameyê diyar kir ku mijûlbûna li ser hin hûrguliyên têkildarê lîsteya navên rehîneyan hejmara kesên hatin berdan û hûrguliyên din bû sedem ku di saetên sibeha yekşemê de hin tevliyevî li Xezayê çêbibe. Ev jî bû sedem ku agirbest bi qasî 3 saetan were paşxistin û çarenûsa bendên mayî yên agirbestê jî nezelalma. Rojnameyê li ser zimanê çavdêran destnîşan kir ku İsraîliyên ku ji agirbestê zirar dîtîbûn û armanca wan bi dawikirina hebûna Hamasê bû, heta saetên dawî hevildanên xwe yên derengxistinê kirin heta ku agirbest bû rastî. Rojnameya El Şerq El Ewsat behsa sondxwarina serokê Amerîkayê Donald Trump kir û got îro desthilata li welatên Yekbûyî Amerîkayê ji demokratan derbasî rêveberiya tundrev a komarî ya serokê Amerîkayê Donald Trump dibe. Dibin sernavekî berfireh de ew jî bandora Trumpîzmê a li ser bûyer û nakokiyên li cîhanê yên kevn û yên nû. Ji Ukrayna bigre heta têkiliyên bi Çîn û Rûsyayê re û heta rojlata navîn û nakokiyên wê yên piralî. Di serî de jî dosyaya atomî ya Îranê û rola Îranê li herêmê û rewşa Sûriye, Xeza û Lübnan. Di serî de jî dosyaya atomî ya Îranê û rola Îranê li herêmê û rewşa Sûriye, Xeza, Lübnan, Sudan, Yemen û Lîbyayê. Ji bo rojlata navîn di navbera bermahiyên bîden û bandora Trumpîzmê de derfeteke ku nayê berdan heye. Mirov dikare encamên siyaseta bîden wiha bi kurtasî bêje. Tunekirina durê xistinên herî mezin ên derveyî dewletê li Xeza û Lübnanê û rakirina perdeyê ji ser rejîma Esad li Sûriyê ku hişt her du hevalbendên wê İran û Rûsya ji rojlatê derkevin û ji rewşa êrişê derbasî rewşa parastinê bibin. Belêgodan je menûçelîr û pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.